ji bo girtina wan mamosteyê bi zimanê Erebî wan xwendekarên kôrsa distînin û piştî wê jî nerazîbûna wê xelkê ji bo wa derkete. Ev di xuyanîn ev rêveberî dixwaze xelk dibin desthilatê de bin û dibin destê wa de bin. Heger ew man ji xwe ew xelkan li cem wa bin yan li cem wa êş bikin nikaribin ji dervî wê herêmê tu êşî bikin û derkevin tu derê. Di do heger neman ji xwe xwendin jî bi xwe dire û wê tu nebe fev jî zulmeke bi rastî zulmeke ser heqê xelkê xwendina ew dixwazin mu'teref bê şerعî be. Di wextekê di tê bi rastî yanî êrişî wan ofîsê partiyên Kurdî yanî li wê de kêtê yan dewavêtina pêşmergev ew di wextekê tê ji bo xerakirina wê danûstandina a dibin serpiriştiya Amerîkiya de çê dibe ji bo lihevhatinê Kurdî